Şehit namirin. Şehit namirin. Şehit namirin. Şehit namirin. Şehit namirin. Namre, namre, şehit Ebu Aref namre. Şehit namere! Şehit namere! Namre, namre, şehit Arap namre! Namre, namre, şehit Arap namre! Namre, namre, şehit Arap namre! Şehit namre. Şehit namre. Şehit namre. Şehit namre. Şehit namre. Şehit namre. Em xêratina hemû hevala dikin bi navê saziyê malbatê şehîda. Em bejna xwe li beramberî hemû şehîdê Kurd û Kurdistanê ditewînin bi taybet heval Ebu Ereb. Şehadet bi her dest her kesî nakeve. Hevalê me rêhevalê me Ebu Ereb 2018 dema li Efrînê hat hate gel min. Ji min re got ku ew li Hemze karê sivîl ez nikarim bikim. Ez dixwazim tevlî hevala bibim. Tevlî rêxistinê bibim. Serê Serok Apo sax bê. Seroketiya ku îro 24 sal in di nava çar dîwara de li hemberî her cureyekê ber xwe dide, em dibên bila serê Rêber Apo sax bê. Di sê saliya Şehîd Bêrîtan de di wextekî wisa de di salvegerekî wisa bi rûmet de mera şehîd bikeve cihê serbilindiyê. Şehadetê Ebu Ereb li Rêbertiyê, li Serok Apo, li hevalên YPG, li Asayîşê, li gelê me yê welatparêz em pêrûz dikin. Di şexsê şehîd Ebu Ereb de em hemû şehîdên azadiyê bi bîr tînin wek malbat bejnê xwe ditewînin. Car din li ser vê minberê li hember şehîd û li hember hemû şehîdan em wek malbat em ê bibin şopdarê şehîda, xetê şehîda bê teredut em ê şopê wan bişopînin. Jiyana azad berhema vîna şehîdan e. Navê tevgerî Ebû Ereb, nav û paşnav Mihemed Ereb, navê dayîkê Emîne, navê bav Ebdilmecîd, cih û dîroka ji dayîkbûnê Heleb yekî yekan 1967. Şehit namere! Şehit namere! Ger ji destê min hatiba hezaran ji.